5 سال li ser girtin û ravandina ciwanê bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê yê bi navê Mustafa Şêxnûh ji aliyê rêxistina Daişa terorî ve derbas dibe. Hîn çarenivîsa wî nediyar e. Mustafa Şêxnûh ciwanê bajarê Kobaniyê û ev 5 salin ji aliyê çekdarên Daeş ve hatiye ravandin. Taniha tu zanyarî û agahî li ser wî tune ne. Mustafa Şêx ji dayîkbûyê sala 1996 lê gundê Xirabişq yê ser bê bajarê Kobanî ve ye. Xwendevanê qonaxa Amadeyîbû lê bajarê Helebê dixwend. û piştî têkçûna rewşa bajarê Helebê, Mustafa berê xwe da bajarê xwe Kobanê ji ber rewşa malbata wî û kêmbûna derfeta kar û lê gundê xwe gelekî nema û biryar da ku berê xwe bide Herêma Kurdistanê da ku alîkariya malbata xwe bike. Di 26 meha heştan sala 2013 de berê xwe da Herêma Kurdistanê lê Mustafa lê seriya di navbera bajarê Kobanê û Reqayê lê ser destê çekdarên rêxistina Daişê lêgel hejmarek mezin ji xelkê bajarê Kobanê ku hejmara wan gehişte 400 kesî hatin ravandin û ta weke îro jî çarenivîsa wan nediyar e. Malbata ciwanê Kurd Mustafa Şêxnûh daxwaz ji rêxistinên mafî û mirovahî yên navdewletî kirin ku kar lê ser çarenivîsa Mustafa û hemû hevalên wî bikin ku hejmara wan zêdetir ji 400 kesî ne. Hemû welatiyên Kurdin û ji bajarê Kobanê ne. Lê ser destê çekdarên rêxistina Daişê hatine girtin û ravandin. Ta çarenivîsa wan were xuya kirin. Herwiha daxwaz ji hemû hêzên ku li bajarê Dêrazorê û Reqayê û deverên Daişê tê de şer dikir kirin ku hewla azadbûna zarokên wan bikin.